Belê em hevjîna Nehmet in. Nehmet eve meheke û 10 roj e berdne ye. Em liye bûn tedî gotin kirin atnaşa naxwe got were liye. Kefîlî û gel çû. Gote eve min Nehmet îna. Nehmet hate Nehmet birine jû gote kefîl li rûne xwarî. Kefîl got heta mam mam. Got çûm gum gotê ka Nehmet kulî hat gotê here me Nehmet girt. A gote kefîl tu here mala xwe. Û anî girti asayîşê girtiye anî girtiyê parastinê ev e ji xeberê hewe pê hebitin. Ji hingê û hetan heme xeber jî nerake em jî bê xeber in. Em çûne asayîşê ji me got baba hema girtibit ku bit çi bit û nîşa me biden telefonekî axiftinekî filanekî got çî na bi vê gavê em neçî nîşa hewe biden. Nîşa me nedan em jî meraq dikin em jî dilê me pê em binî ka çi lê hat ka ku lê hat. Çiku me çi jê nedizanî ev e jî heqê me ev hevjîna me me jî me li ser baxivin. Û sê kiçî dest min dane ez jî bê çare me anî nîne ew kiçî jî eve meyteba wa vebû jî gereke çobane zaxo meyteba xwe xwendiban. Ez neşêm ne wan bibem ne bavê wan vebim bê çare ne em êdî ma ne we û çarekî bes bo me biken eve me jî qet ne kurdîniyekî bû ya biratiyê kiribûm anî heke me dizanibî ev tişt eve dê gel me ken me bila me ji destê neyaran kêşaba ne me ev hisabe nedizanî me dibû birayên me nemê qet ne birayê xwe ke nehmet çi çi bû hewe hafte gotin jî anî Nehmet xudanê xwe va tişta nîne. Nehmet çi tişt nekîye. Bî çi heta Nehmet vanê el wê li mal li dem min e. Xudê Nehmet tiştê malê jî ez çin kiribî mîne Nehmet. Pişt ku te goti vaca mêran evan goti te neçe çi gundkan çi asayîşa çi filana çi bîya hema dê xeberê wan dabî mala xwe nederketiye xwe neçûye çi erdan û nederketiye. Ez şayê malê jî welahî ez çûme min kiriye min nehêle biçim. Got bila tu çi erdan ve neçî bê tu li mal bî. Ev tiştê anî wan hane gotin jî xelet hane gotin. Nehmet xudanê xwe va tişta nîne. Min divêt kî bi salamê min an nîşan min biden an xeberekî tiştekî biden em. Eve jî heqê min e. Nehmet anî evek HDP ye anî idamek HDP ye ne ne çi tişt e. Yê HDP aşkere ama roja heyeta ne dostiya xwe roja înayî daye heve. Hûn ji min çêtir dizanin ne hewce ye bêjin benî hewce bû min got jî. Eve ji xeberê heve pê hebitin. Vê tu bû me tiştekî bike em hêvî ji birayet xwe heye em jî Kurd in em jî me qet ta kurdiyetiyekê heke hûn hez ji me dikin hûn bo me me anî em xwe bira xwe hewe hisab bikin heke hûn jî me xwe ji bira hisab bikin hûn dij ber xatira va kiçikan bo min tiştekî kin ev ê çare me çara min nîn hindî ez salamê xwe nebînim jî ez mecbûr im ev e heqê min e ji ber piçûkê xwe ez nê lê gerim ez mecbûr im çiku kesî min liye nîne malbat jî hem li bakur e feqîran dûr e neşîn pê nexweşî he filan he ew jî neşîn pê vebîn birayek hat daxwaz kir dihokî gone me me biriye dihokî nedida xwe em çûne lê jî nîşa me nedan. Cadî bila vegeriya be ez tinê mame. Kiçikê min dest bidane a bê çare me. Bila Nehmet vegerte nav piçikê xwe. Min hîviya biratî ji hewe he. Ez hîviyekê ji hewe dikem. Me jî xeleta hewe kiriye û em ji bo he xwe bira hesab bînin û çi xeleta hî anî çi niyetê di xirab dilê me danînin bo hewe. Êca tiştek bo hewe hate gotin jî xelet hatiye gotin. Nehmet xudanê xwe çi tişta nîne. Nehme roje hati ji gotiye hewe ax da Xwedê bi hindî el bê Kurdistanê bim. Xeleta hî ji min çêne ez xayînetê gel mêrê Kurd nekem min nekiriye û ez nakem. Mala xwe rûniştiye xwe li xwedanê xwe vê gotinê me vê tiştekî em dene destê me em tiştekî jî bikin xeberekî jê re ke me xeber pê nîne kiçî me ve ev heyveke ev 10 roj welay tu wekî ça bibîn ewr ji wî guna bûn her tu bibîn tu dê bigirî ji ber bavê xwe dîwene. Ez ji heqî me mecbûr mam çi bikim. Ez Hesen Qaçar, endamê HDP'ê me û 12 sala li Tirka girtibûm, li sicin dabûm. Heft sale li Hewlêrê jiyan dikim. Zewicî me, bavê du zaroka me. Li vê derê îşê înşehatê dikim, hemalî dikim ji bo debara xwe. Ji ber nexweşiya xwe jî nikarim her îşekê bikim. Exlebe bihara îş dikim, zivistanê jî nexweşiya min girantir dibe ji sermayê. Li mala xwe dirînim xwarê. Endamê HDP'ê me exlebe cihekî ku biçim ê nîne tê me HDP'ê. Li gel hevalê xwe dirînim xwarê, sohbetekê, çayekê vedixwin, çîne mala xwe. Ev e nêzîkî çar heyva ye, pênc heyva ye. Yanî va heft sala da dem dem dîsa te'da û gef li ser me hatine kirinê. Bes ev e çar heyvê dawî ye parastina Hewlêrê, asayîşa Hewlêrê gefekî û tundî li ser me dike. Pêşiyê te'darî û de'wa sîxuriyê bi me re kirin. Me ev qebûl nekir, me pertek nîşanî da. Herî dawî tê zanîn Metîn Adugît xelkê kampa Mexmûrê bû, hatibû Hewlêrê bi xwe bû îşî. Çûbû asayîşê ku bi xwe xaniyekê bigirît li Hewlêrê cih bibît. Asayîşê girtibû, di destê asayîşê de mir. Roja sê destê asayîşê de dimirî. Du heyv û şeş roj piştî hingav malbata wihay lê bû ku ev mirofe di destê asayîşê de miriye, cenazeyê wî li xestexana rizgariyê. Jinka û zarokê wî ji kampa Mexmûrê hatine vêrê. Ez jî wek endamekî HDP'ê hatime perwirdarkirin ji aliyê HDP'ê ve. Li gel vê dayikê ez çûme xestexanê û çûme asayîşê ji ku ewraq û kitaba wî çêbike derbazî Bakurê Kurdistanê bikin cenazê xwe. Di wa rojê ku em çûne asayîşa giştî jî li wê derê jî gef li me hatin kirin. Dawa hate kirin ku tu bê em dê hinde tişta ji te pirsîn. Min jî got tiştekî ku ez di vê mijarê de bizanim nîne. Eger dixwazin ew zarokê wî li wê derê ne jê bipirsin. Ez bes wek erkekî însanî, wek kurdekî li gel vê dayikê hatîme ku cenazeyê xwe raket biçî. Got baş e, sê çar roj paşê were vêrê. Min got ez nayim. Min newêra biçim. Ez însanekî xwedan dijmin im. Dewleta Tirk dijminê min e min gotê. Îşekî min di vê derê ku karekî siyasî dervey qanûna min kirî nîne. Hatina min ya vê derê ser sebebek însanî ye. Û tiştê ku hîn bipirsin li ser vî kesî ew e xîzanê wî ye bipirsin. Got ne rojê çarşembî pêrşembiyê bê ez neçûm. Demek ser de derbas bû têlefon kirin. Got ne min got subehî nebêjî çi kesê bêye parastinê. Min got ez parastinê nizanim. Min got ez parastinê nizanim, ez nexweş bûm, li malê bûm. Welhasilî du roj sê roja ji ber nexweşiya xwe jî min neşiya biçim. Ez çûm min serlêdan li UN'ê kir. Ji ber ku ez li vê derê bin sîvana UN'ê de jiyan dikim. Îqama me nîne. Yanî hikûmeta herêmê îqamê ji me re nade. Me wereqê UN'ê heye, em li ser wê li vê derê jiyan dikin. Ji ber wê ez çûm min serlêdan li UN'ê kir. Min got daxwaza min dikin. Ew kesên ku girtîne Di bin çava de emrê Xwedê kirine, herî dawî di çapemeniyê de jî derket. Kesek li vê derê bi dest û lingê tu û çavê tu girêdayî teslîmî dewleta Tirka hate kirin. Hikûmeta herêmê jî qebûl nekir. Ê dema hikûmetê jî qebûl nekirî, min got demekê ev çetek di nav vê meselê de heye li gel mîta Tirka, wê me bigirin teslîmî Tirka bikin. Ji ber vê tiştê ez însanek Wek li ser xwe goma ez neçûm. Ez hatim HDP'ê, min bi hevalên HDP'ê re parve kir û ez çûme UN'ê min serlêdan kir. Piştî ew ê sê roj berî niha ez çûme Asayîşa Giştî. Dîsa ez xwestim. Gotin were, ez rabûm çûm. Ez çûme Asayîşa Giştî, min got xêr e bira gazî min kirîne. Em çûyne xulfekê, sê çar kes bûn. Gotina min gotê hîç hewcey axiftinê û nîqaşê nîne. Em dê bo te wextekê diyar kin heta ew çend roja tu Hewlêrê terk bî. Ê sebeb çi ye çi nîne hîç tiştek negot. Yanî min li vê derê em bêjin bêxîretiyey kiribe, bêşerefiyey kiribe li hemberî zagonê herêmê, hikûmetê xwepêşandanek, çalekiyek, kiryareka min hebît min got bêjin ku ez jî bizanim. Got, Ne, hewce nake. Heqê te yê jiyanê li Hewlêrê nîne, tu dê li Hewlêrê derkevî. Li ser vê yekê ez rabûm çûme UN'ê. Yanî min ji UN'ê re jî ev e got. UN berpirsyarê me ye, yanî berpirsyar e ku ev talûka li ser jiyana me, me biparêze. Heta çend roj e eger UN di vê mijarê de erka kevîte ser milê xwe neyînte cih, Ez xwedan biryar im biçim li derê UN'ê, biçim derê parlamentoyê, rînim xwarê heta ke ev pirsgirêk neyê çareserkirin. Çunkî ez xwedan zarok im. Ev heft sal e mala min li vir e. Û ez dê çime kî derê? Yanî ev e Hewlêr, ev e Duhok, ev e Zaxo. Me ji her derê bikene derê em ê biçine kî derê? Ev e ji Kurdistan e, ez Kurdek im. Min dizî nekiriye, bêşerefî nekiriye, bêxîretî nekiriye. Û çi kes nikare min ji Kurdistanê jî derxe. Yanî ez vê qebûl nakim. Kurdistan ne Kurdistana şexsa ye. Yanî ez bang li hikûmetê jî dikim. Eger hikûmet rastî jî dibêje ew kesên ku teslîmî dewleta Tirka kirê meha jê nîne bila bizane ku ev. Çeteyên ku ew girtî teslîmî dewleta Tirka kire, em jî lê gomandar in. Em jî ji xwe ditirsîn ku me jî bigire eynî bo şiklî teslîmî dewleta Tirk bike. Spas dikim.